Rewşa Tirkiye jî ne tane Tirkiye li her derê Ji aliyê neteweyên yekgirtî ve 26 Hezîranê wek roja tekoşîna hember îşkenceyê hatiye ragihandin. Di çarçoveya wateya rojê de jî rêxistinên mafên mirovan ên Bakurê Kurdistanê ji bo ku balê bikeşin ser îşkenceyê daxuyaniyek hevpar dan çapemeniyê. Parezvanên mafên mirovan dan zanîn ku di sala 2019 de 908 kesan ji ber ku rastî îşkenceyê hatine serî li wexfa mafên mirovan dane. Her wiha li gorî daneyên 5 mehên pêşî ên 2020 jî 107 kes li cihên bincavkirinê rastî îşkenceyê hatine. Parezvanên mafên mirovan dibêjin dewlet naxwaze pêşî li îşkenceyê bigire. Endamê Komîsyona İşkenceyê yê Komeleya Mafên Mirovan a Şaxa Diyarbekir Yaqub Güven dibêje desthilat bo berjevendiya xwe çav li îşkenceyê digire. Niyetê dewlet û hikûmet çînyo ke îşkence biqîdîno. Niyet çînyo ke vêrniyê îşkenceyê bigiro. Gege kanun yasayê bedeliyenê la pê bedeliyayîş pê vuriyayîşê kanun û yasayan îşkence nê qediyano çünkü pê niyet qediyano. Pê waştiş qediyano, pê amanc qediyano. Eger amancê dewlet işkence vindartiş bo, vêrniyê işkence girewtiş bo, bi nê kanunan zî, bi nê kanunê dewletê Tirkiye zî işkence eşkeno vindar. Devlet, hükümet eşkeno işkence bedelno. Eviya jî çima Li gorî rapora Wexfa Mafên Mirovan di sala 2019 de di girtîgehan de 44 kes bi sedemên wek xwekuştin, nexweşî û tundutûjiyê jiyana xwe ji dest dane û derbarê mirinan de jî lêpirsînek rêkûpek nehatiye kirin. Her wiha ji yekê cotmeha 2019 heta 20 Hezîrana îsal 396 girtiyan ji ber ku rastî îşkenceyê hatine serî li Wezareta Dadê dane. Bijîşk dibêjin îşkence di girtîgehan de didome, lê îşkence ne ew tiştek ku tenê di girtîgehan de rû dide. Endama Wexfa Mafên Mirovan bijîşk Elîf Turan dibêje îşkence ne tenê bi fîzîkî ye. ne tenê em bêjin yekî tu derb bikî ya jî tu lê bixîsîlekî lêxî ya jî tu bikî falaqayê îşkenceye bana tenê ne îşkence tu nan û avê wî jî nedî îşkenceyê. Ya mafê wê tenduristiyê tu qut bikî jî ev jî îşkence ye. Em vana tev wekî îşkenceyê esas digirin û gorî vî em tekoşîna xwe dikin. Li gorî daneyên Wezareta Dadê di sala 2018 de derbarê 2196 kesan de çarçoveya yasaya îşkenceyê de biryara lêpirsînê hatiye dayîn. Ji bo 766 kesan jî doz hatiye vekirin. Di encama van dozan de jî 395 kes bi sizayên cuda cuda hatine sizadan. Dîsa li gorî raportên rêxistinên mafên mirovan piştî rewşa awarteya sala 2016 rêjeya îşkenceyê li Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê zêde bûye. May Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.